Te de digel te taxivim. Selamet bî ya Rebbî, Xwedê ji te razî bît, Xwedê kêmesî neket. Memnûnim ê mamosta min pisyareke heye bo nimûne tu dizanî gelek kesê te rabûn dijî dîn taxivin. Eger kesekî dijî dînê min axift û avê te dînê min herê bo min gun ne ez minaqişê digel kem yan jî eger ez xwe ser bêdeng kem û minaqişê digel nekem. Bo min her gun ne he? Heyberê xwe bidê. Noke kesekî tavê te dînî çi ji dînî nizandê. Heke ez min min ilm vê bit û ez bişêm gel paxvim ew şibuhatê ku wî hey ez bersiva wan şibuhata bidem wacib e li ser te tu gel paxvî. Heke te zanî ew nevê têbgehet tinê kerbawil dînî vedibit Tu diyeyî tavê te dînê me, dînê te, tu dê ku key ev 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 kese xwe wehî bo bête xwarê û mucîza bînît ev kese ne bi siman te bit û ne baweriya wî ya yani ne ne bawerî bi wî dînî hey. Hewce nake tu digel wî nîqaşê bikey vî gavî herçi kufra biketin ku tu dê digel şirîk bî. Celbendê berê xwe bidê ka dê tu digel kê taxivî. Ca ew eve yek. Ya duyê digel kesekê naxive ke te ilm vê nebit. Evan te gele şibuhatê divê mesela felsefê ewa geleka xandî dê ki eqlê te taxivin mentiq dê bo te hêne ke tu jî binaxa te qaîda te ya bi quwet nebît bo bersiva wan şibuhate xwe Dê min ser da be. Dê min ser da be ne mamosta? Belê. Dê ser da çi? Dê ser da çi? Çunkî em em dizanin noke hem mulhîd te tu dibînî ez nîqaşê dige Kurda bikem Kurdê mulhîd? Ne. Bo çi? Çunkî fayde nake mamosta. Helin çi şwa ilm vê nîne ku min gel pax bi. Tinê meha vê te mulhîd Mihemed Salih e. Bo çi? Pêxemberê wa bû, mezinê wa bû. Te dît? Wextê em gel axotin çi vê nebî. Te dît? Weye bilfehl rêk û wisa ye. Êca wextê hetka we çû hewcê naket em ge biçîkê tu paxvîn. Ew ê dî miştû merre mulhîd û yan ew ê dî û ew ê dî ev çi nîne. Ew erebiyê jî nizanine. Şibuhatê di melahî de tînin kene kurdî bi duristî jî neşêm kene kurdî. Têdigehî. Bo nimûne mamosta ilm peyda kir têdigehî bira vî gavî tu dizanî ku mulhîd çi çi yanî çi yê kirêt in kirêt çi mirovê direwîn in têdigehî bala bes miroveke nizantî da da hêne mirovî da mirovî bi se dabe li bi hindê ke te ilm vê nebit ne mirov vî meclîsê pêlêtin vê meclîsê pêlêtin û ma xwe ji wan neket û qepat ket derî sera qepat ket bes tiştekî hey bila ma hay ji xwe hebîtin me êzîdiyê tê hemû tavêne dînê me şibuhata dibên mulhîdê hey dibêtin ez baweriya bi Xwedê û dîna nîne bes tinê sera îslamê taxivît ne li mesîhiyetê ne li yehûdiyetê sohbeta wan naket. Na na ew med'ûm e, de'mê wî tê tekirin ji terefa mesîhiya û terefa yehûdiya. Belge û delîl masdêt wan e, masdêt wan nasîn, ew ê xobera û diktora hey. Îlhadê ewa ewa me em em wan nasîn, em nîqaşê gel wan dikin, bersivê şibuhatêt wan deyne ve. Te dît papa, papa mir. Ewa hemiya tezîmana li papayê kir. Papa, Papa Mesîhiye Xudanê Mesîhiya cihê cêgirê Mesîhiye ma baweriya bi dînî nîne. Xêr e, xêr e taziyê li Papayê dikin. Te dît ewe direwa dikin. Evan bes dijminatiya we diye dînê Xwedê dînê heq. Te diye hînoke jê pê ve dînê Îbrahîmî dê li Kurdistanê danên. Her kesek bawerî bi dînê Îbrahîmî hebîtin ew dînê Îbrahîmî ke û îmarat ciyê ciya ye danayê rêka îmaratê yê nav dewletê erebî û bisilmanan yê sabit lê dikin. Her kes baweriya bi wî dînî hebît dê kafir bî murted bît. Nivêja bike an ilhecê bimirit. Kafir murted de bo çi? Xwedê dibêtin ma kane Îbrahîmu yehûdiyye wela nesraniyye welakin kane henîfen muslîme. Îbrahîm ne cih bî ne mesîhî bî. Îbrahîm çi bî? Henîf. Musulman bû mamosta. Naîden anî şirk ey muşrîk bû. Têdigehî? Ve ma kane minel muşrîkîn. Bendê dibête Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem inne ewlen nasi bi Îbrahîme lellezîne ittebe'û ve hâzen nebî vellezîne âmenû. Nêzîktirîn kes ew kesê ku diyar Îbrahîmî kî ne? Muhammed tu yî. Çi Muhammed Xelîlullah Îbrahîm Xelîlullah Muhammed Nebiyê Îbrahîmî aleyhi salatu vesselam vellezîne ittebe'û. Ew ê du wî pêxemberî ketîn û îmandar in. Ew ji hemiyan nizîktir in Îbrahîm. Bo çi? Dînê me dibêtin Înne hâzâ lefî s-suhufîl ûlâ, suhufî Îbrahîm û Mûsa. Dînê me. Yelkî re rahate, in Îbrahîm Mûsa et rahate. Tu dibînî bira, piştî hingî Xwedê dibêtin ya ehlel kîtab, Xudan kîtab, cî û fela, Xwedê digel wan taxvît. Ya ehlel kîtab lîme tuhaccûne fî Îbrahîm we ma unziletit tewrat wel încîl illa min ba'dih efela te'qilûn. Efela te'qilûn. Xwedê dibê te pa bo çi dibên Îbrahîm cî ye an Îbrahîm fela ye? Bo çi we dibê? Ha? Bo çi Îbrahîm dikene hucce bo xwe? Noke cû dê bi çi bine cû? Ez pirsiyarekê te dikem bira. Bele mamosta. Cû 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 dê bi çi bine cû? Tewratê ne? Belfi'l. Tewrat bo kê hatiye? Walla mamosta eger tu biçî hendê bo bo wanayê hatî bes Bo Mûsa, Mûsa pêxemberê Xwedê ne? Bele. Beyna Mûsa û Îbrahîmê 1500 sal e. Allahu Ekber. Pa çawa tu dibê Îbrahîm cî ye? Ew jî ma ew jî rast e. Ne? Weye. Tu bi çi dê bîye cû Încîlê û Tewratê, pincê dê me fele, bi Tewratê dê me cî. Me ne wisa ye? Bele. Baş e. Tewrat, beyna Tewratê û Îbrahîmê 1500 sal e. Çawa Îbrahîm te kire cî? Me ne wisa Maqul e. Baş e. Pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem neviyê İsmaîl e. İsmaîl kurê Îbrahîm nîne? Bele wala tu. Xwe Musa nevî Îbrahîm niye. Na. Te dît bira? Piştî hingî yanî gelek mesaîlê te nokê pê ve milletê me kafir ken. Êca bi bendê we dibêm sila xonîşê den em em êkin dînê Îbrahîm ye. Dînê Îbrahîmî wesa nîne. Te diyeyî em ê çîne hecê saxutna Îbrahîmî we ezzîn fin nas. Îbrahîm gazî xelkî ve dihêne vê dihêne hecê. Em dînê Îbrahîmî dikîn. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerîke leke lebbeyk, innel hemde wen ni'mete leke wel mulk. Ew Îbrahîmê daynay. Em ê yê Îbrahîmê dubare dikeyn. Em Sefa Merwayê dikeyn ha wextî dibezin li hecê te dît. Bele. Em guhdariya em guhdariya jinka Îbrahîmî dikeyn ha. Aa, tamam. Walla şinî min ev malumata zanî. Te dît em ê em ê şiklê Hacerê dikeyn. Hacer bezî li wêrê dal Sefayê berê xwe didî kadî kes li wêrê diyar in ku ya tênî ye ya birsî ye. Çunke li wêrê hêla bîn. Hêla bîn, cihê xwe hêla bîn, biçûk û heyalê xwe hêla bin. Xwedê dibêtin sohbeta Îbrahîm bo pêxemberî neql diketin. Îbrahîmî got, Rabbî innî terektu min zurretî min zurriyetî bi wadin geyre zî zer'in inde beytikel muharrem. Xwedê li eyalê xwe min ê tihêlayê li wêrê rex mala te û kes lê nîne. Bes mala Xwedê xwe Kebe nebî. Pe çawa mala te? Heke tu berê xwe bidî Quranê wey ce'e wey Wek yerfe'u Îbrahîmul qewaîde minel beyt we Îsmaîl, Îbrahîm wextî Mekkeyê çêdiketin, ma ew çîne Mekkeyê. Bo çi çîne Mekke? Îbrahîm yê çêkirî Mekke. Kengî? Piştî ku Mekke bizir bibî, ax çûbîye ser va nemabî, çi însan wêrê necîyê. Bo mamosta berî Îbrahîm yê Mekke her hebû? Hebûye. Mekke xîlaf beyna ulema de Ademî çêkirîye an melaîketê Xwedê çêkirîye. Çunke Xwedê dibêje înne ewwele beytin wudi'a linnas. Bo xelkî yêkem mala Xwedê cara êkê mala Xwedê li dinyayê hate çêkirin Mekke ye. Pa Bes mamosta ma ne sehra bû mamosta. Belê. Ma ne sehra bû. Yani a diya bo min sehra bî. Bes Xwedê çi bidin? Ve iz bewwe'na mekânel beyti li Îbrahîm. Xwedê asîfek rakir wê wê dal erde ew erde hemû rakir binaxêt wê badlayêt wê derê xistin ya vê malê. Em nizanin çend hezar sal ev dinya heye. Îbrahîm 4000 sal e. Adem hinde kir ben 10,000 sal e, min 15,000 sal em nizanin. Berî Başa başa mamosta bibûre bo vê pisyar bibûre mamosta bo vê pisyarê herê berî Ademî mirov hebûn çiku carekê min minaqişek Ademî berî Ademî ulema gele ca bo vî tiştî çin meselen wextî Xwedê sohbet gel Ademî sohbet gel melaîketa kir înnî caîlun fîl ardî xelîfe ca mulhîd çi dibên wey wî Xwedê berê xwe bidê yê pirsyara melaîketa dike tîlê dixwaze he çi dibên ez însanekî çêkem na na ho nebûn mulhîd Tu digehî Xwedê emrê dikete melaîkete şol bo hewe peyda bû şol înnî caîlun fîl ardî xelîfe berê xwe bidê noke 8 milyarê li wî erdî ne? Bele. Ewe her yekî ji wan melaîket ew ruhê tînayê kiriye nav bedenê dayî biçîkane. Bele. 8 milyar melaîketê dihate. Wextî ruha mirova jî derdkevîtin kî dibet melaîket dibe ne? Melekil mewt. Çend me melekil mewt xwe bi tenê yek melekil mewt yanî melîk yanî prezident serok serokê mirinê. Ew melîke melekil mewt hin melaîketê gel da her Xwedê bi xwe zanîtin. Pêxemberê Xwedê dibêtin sallallahu aleyhi ve sellem yunzelu aleyhil meleku medde basarihi. Hindî çavê wî bînîtir hin melayîke dahên bo ruhkêşanê ê kese. Bo yanî wek wekî ez tê geştî mamosta sê ne gel melikilmet gel du melayketê dît an ez xelat im. Ne bo ruhkêşanê ew duyê dî munker ew duyê dî munker û nekîrin emelê mirovî dinivîsin. Şahidê sera mirovî diden. Bele bele. Dê ew diyê cida ne bo ruhkêşanê dahin dahin. Tu bilbe hindê berê xwe bide vîdeo wextî hindek kesê te rehet den hot kenê hot kenê hot kenê hot kenê hot kenê. Min ê dîtî nav vîdeo. Çi dikin? Satkana melek el mewt. Melaiketê hate dinya hemû ne melaiket te jî melaiket. Dibêtin suret el waqia çi dibêtin felewla îza belegat el hulqum wextî ruha mirovî gehişte geriya mirov mirov dê çike dê hoketê. Hêdde Ve entum hîneîzîn tenzurûn ya sêt we hûn nêzîkî vî mirovî ne yê nizanê çi lê bikin. Têdiye Xwedê çi dibêtin ve nehnu eqrabu îleyhî minkum welakin la tubsirûn melaîketêt min ji we nêzîktir in yê gel we de yê toq kire. Bes hûn melaîketa nabîn ew ê dibînît. Mamosta mamosta bibore bibore bo vê çi tişte hekem çî navî mewzuî dê gelek çîn. Mamosta bes pisyareka dî kurtî min bibore ji eger mîsaca te kiribî. Mamosta herê guneha min ya mezin e hindek cara ma tu zanî me hemî kesa şeytanê hey. Hindek cara yanî ne min e ez xwe nivêja dikim her pêş ferzê xwe xwedê pêş şahade. Heta nivêjê spêde ya ji bes hindek cara waswas bi min çi demê belkî xwedê nebît herê bi min guneh waswasa ez dikim hindek cara. Guhê xwe bide Xwedê çi dibêtin Ve îmma yenzexenneke mineşşeytani nezxun festeiz billah Ev e nezxa dê dê welteke dê dilê te teng ket dê hê dê bo te hê çi dibêt Xwedê heye Pêxember hedîsê çi dibêtin dibê şeytan dê bo te hê meferm bo nimûne dibê te te ew dere hosta çêkir Pe ev e diyar e me zanê ew dere hosta çêkir Pe ez jî Xwedê ez çêkirim yanî dibê te te Xwedê tu çêkiri dibêjî kê Xwedê çêkir Hûd bête te. Heke Xwedê hat bite çêkirin eve mexlûq e ne xaliq e. Yê hindê nîne ez serê xwe bo ew daynê bim pê û bêjim Subhane Rabbîl E'la. Te dît bira? Pêxember çi dibêjin wextê ew fikre bo te hatin bi rexê çepê bêje Eûzû billahî mineşşeytanirracîm Eûzû billahî mineşşeytanirracîm sê tifa bike û piştî bêje Redeytu billahî Rabba. Şirk bo min çênabît mamosta guneh bo min çênabît wextê ev tişta tê te mêşkê min dan dek cara Gunehbar nabe. Ebin Guneh ew muhim e. Çi dibêtin bêtin wellahî innehu lenefsul mu'min. Ew kese îmandar e. Goçe. Şeytan şola bi malekê nîne ku ya xirabûyî. Nayê weswese bo felekî, bo ciyekî, bo bêdînekî, bo mulhîdekî çêker. Dê bo min û tu çêker. Dikey. Ca dibêtin ma balu şeytan bi beytil xerab. Hel yatî liyuxerribel xerab em yatî liyuxerribel me'mûr. Têt malek ku xirab bibin ew dê xirab ket yan malek ku ya hatiye daynan vê xirab ket. Têgehî bira. Belê mamoste. Delîle ku tu xudanê îmanê û daymen tiştek bi xwe daynê. Xwedê xaliq an mexlûq e? Xaliq e mamosta. Subhane ve Teala bi mexlûqî nayete qiyaskirin. Ew eqlê ez û tu pê difikirîn ne mexlûq e? Belê. Xaliq çawa mexlûqê hête dan? Ev telefone min ê xeliq kirî, min ê çêkirî ew telefone te dî? We. Bela ez dibînim. Birsî dibim eve birsî dibît. Ez nexweş dibim eve nexweş dibît. Ez dê mirim ew dê mirit. Ez dê zewac kim ew zewac diket. Ez mandî dim ez ez ez. Çi tiştê di vî telefonî digel min ê ku du dibin? Bele mamosta. Ê ku du digirin? Ne. Em xale em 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 ez mexlûq im ew jî mexlûq e. Min mexlûqekê çêkirî ji tu xwe çi beyna min û vî mexlûqî ji ê ku du nagirin. Pe çawa beyna min û Xwedê ê ku du digirît? Bilfeil wisa ye Dikey bira. Can pe hindê berê xwe de birayê xwe. Xwedê subhane we teala Nuke em me dibînît guhê xwe daye men û ez ê bînît û te jî dibînît. Ez nizanim tirkî bes Xwedê zanî tirkî rê. Ê zanî dilê min çi de dilê te tiştê tiştê de. Meî ne ew meselê Xwedê me jî ne bin û te bes. 8 milyar nefer e her heştê tox bîn. Enwa ziman Xwedê axivtina kesê ye kesê lalê Xwedê têkel nabit û yê yek pêk hewayê li hemiya hey. Eme xaliq e xaliq e. Tu erebî zanî? Na bi Xwedê mamosta ez piçekê tê digerim bes ez nayê başim gelek. Muzîka te zanî ba nû kebarê xwe bidê. Felakê hey felakê Lubnanî navê wî Ramî Şimêlê ye an Ramî Şimalî. Berê xwe bidê li YouTubeê em nûse Ramî Şimalî. Star Akademiyê hey Lubnanê Star Akademî çi tişt e? Strana dibên yekem derket. Yekem bû li stran gotinê. Ca efleka mezina bo kire, televizyonê tu Lubnan hemê hatiye. Ca çi dibê ne dibê tu gihiştiye axir hedefê xwe li jiyanê de dibê te belê. Êca ew mozeh çi dibe tê? Hebe vîdeoyê YouTube berê xwe bide. Yê dibe tê çi tiştek hene li dinyayê te dilê te pê ve mabe tu narehet bî gotî belê belê. Xewa ka hey ma xweş min venaket. Xeva ka hey ma xweş min venaket. Çi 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 heye mamosta bibore çi heye bala xwe. Xevê da tiştekî dibînî tu. Aha xewnê da. Xewnê da. Xewnê da tiştekî dibînî tu ew xewne ma xweş min venaket. Aha tamam. Çi xewn bû negot? Gotî ez ê dibînim ke hevalê dixwaze siyarê siyarê bûyî em ê çin sepirekê raçîn siyara me deemî em dê hemû mirîn ez nîne ez siyarê lê dixurim ez nîne şofêr ew ê dîne û piştî hingî dinya hemê kom bûyî televîzyonê dihate dinya îzdîhame min tîn neve û da min veşêrin Subhanallah basî mirina xwe diketin çawa mirît hemî bas ket. Maşallah. Dê berê xwe bide heme binivîse me li vêrê youtubê binivîse Ramî Şimalê. Tê diyecan çi dibe televîzyonê di Libnanê hemiyet kom bûy bidibin eve take însan e li vê dinyayê basî mirina xwe bo te diketin berî ku bimirît. Pisyarek ez ê ji te dikem. Li dinyayê de tiştek çêdibîtin dihê te yanî tiştek bibît berî ku atom ji ê ku du bigirin? Na na tiştek wisa nîne. Bi çawa ew xewna vî mêrkî dîtî, mirina xwe dîtî çawa mirîtin da ho vê sohbetê diket bo kamîra hemiye, bo dinyayê hemiye. Mamosta mamosta min zanî mana gence cihêlek bû. Belê gence cihêlek bû. Mitrib bû çibû Mitrib bû belê mitrib bû. Efiye min ê dîtiyê mirî ma nûke nemaye. Nema nema mir. Efiye bilfeil hate bîra min belê belê min ê dîtî. Ez te dikem. Gence cihêlek bû. Dîtiyê mentiqê eqlî vî tişt. Heta hindê dikete girî jî mamosta. Min vîdeoyê dikete girî jî wextê. Hate beste hay ji xwe nîne. Gelek car tu dikevê nava mişkîrekî tu dibê nava cara êkê niye. Me ne wisa ye? Belê. Ha? Wel te hatiye an ne? Ne ne bilfeil. Gelek cara wel min hatî mamosta. Tu zanî tu nava wê mişkîrê tu zanî loke çi tiştî dî dibîtin ne? Xwedê hindek cara e. Bes ev tişt hindek gelek zor nîne. Du do biçe dibînî ve xevn bûye tê dîte. Bilfeil rast e. Gelek cara ez bijim ez me ev tiştê dubare bûye ve bi serê. Tiştî hîno ke Xwedê dibêtin Subhane ve Teala fî anfusikum efela tubsirûn. Min mucîzeyê daynayt nav nefsê hewe de nav cismê hewe de boçi tê de nav fikrî. Yubsirûn yani nebe dîna basîreyê ilm e. Boçi tê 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 de nav fikrî. Noke kî digel te taxivît? Nefsa min. Na na digel te digel te. Aa tu digel min taxivî mamosta. Tu digel min taxivî. Kî digel te taxivî? Tu tu digel min taxivî mamosta. Ez bodî an ez kurî pak? Bila tê bigehîn. Ê tu kurî pakî mamosta. Kurî pak. Li bendê îngilîz dibêne min human. Heke ruha min derket dibêne min bodî. Kur ew humane çi ya? Biye bodî. Çawa biye bodî? Rehê. Reh çi tişt e? Noka ez bi xwe nizanim reh çi tişt e. Ez ê digel te taxim ha. Ev ez im. Ez nizanim ê. Cin kom bin. Îns kom bin. Ulemaya dinya hemû kom bin nizane reh çi tişt e. Be ne rih mexlûqa Xwedê ye? Belê mamosta. Be bîne ber çavê xwe ew eqlê me heye ez ê em ê nizanê rih çi tişt e. Be bêedebî nîne ez ê hate ez ê dibêm Xwedê çi tişt e xaliqê vê ruhê. Belê bêedebî ye mamosta. Bêedebî ye bira. Bila ez xwe xwe fehs bikim ku dê ez çi tişt im. Piştî hingê ez biçim bêjim Xwedê çi tişt e xaliqê vê ruhê. Mamosta ez heta sibayê digel te bibim ez ji te têr nabim bi Ya rastî yek pirsyara ha ya tê te di wê mewzuî de zanî ew pirsyar çi tişt e? Boçi em nizanîn rihê keşif keyn? Xwedê teheddayê diket. Zanîn kî rê ez Quranê bo te vedikem. Heta tu nibêjî ew bi xwe taxivî. Sûret el-Îsra berê xwe bide çi dibêtin? Yes'elûneke anî'r-rûh. Mamosta bes yek deqe min hevalek hey Baravan Omer e tu bi xwe dê ke wî bîne serî zirûr e bû wî divê tinde tişta bişte te. Wasta neke ne wasta neke. Ne axir ew gelek hevalê min ê nêzîk e mamosta. Ew ji qesta ewî axifneka ya heya dilê wî de hez ke bêjte te. Ve Sûret El-Îsra berê xwe bide vê ayeta pê da çi dibêtin? Eve Quran e Quran. Yê dibêtin ve yeselûneke anî'r-rûh qul'ir-rûh min emrî rabbî ve mâ ûtîtum minel-ilmî illâ qalîlâ. Muhammed pirsyara rehê li te diken. Bêje rih ji emrê Xwedê ye, hindî ilim hewe heye tênagehe, nizanê ilim çi ye, eve kêm e, nizanê rih çi ye. Eve kitabe heke yê Xwedê nebit, çawa 1400 sal e vê teheddayê diket. Me ne wisa ye. Îca gelek caran mulhid dibêjin ne manê pêxemberî bi xwe nezanê rih çi ye. Xwedê wa dibit, Xwedê bi xwe nezanê rih çi ye. Ha, eve delîl e, pêxember nizantê. Çox pêxember çi tiştek nizantê, dibêje çi dibêje? Bêje Xwedê bi xwe nezanê tobe estexfirullah rih çi ye. Eve mulhid dibêjin gelek caran dibêjin. Pêxember çi in huwa wahyun yuha. Bes wehî bo min ez tiştek nizanim. Çi dibêtin? Welew kuntu a'lemul geybe lestekthertu minel xeyr. Heke min xeyb zanîbaya ez da xêra zêtir kem. Te dît? Pêxemberê Xwedê Innema ene beşerun mislukum yuha ileyya. Ez beşer im, ji tu hewe. Tiştek ji min yê li min hewe zêtir nîne bes wehî nebitin. Pêxember ne Xwedê ye. Ew ji emrê Xwedê ye. Îca ev e teheddêt Quranê ne. Kesek hê kitabekê daynê 10 sala pêş de ez teheddayê dikem hûn nizanin vî tiştî dikin û milet jî nizantê. Kes heye? Ne kes nîne. Ev 1400 sala pitir yê vê teheddê. Ew kitabe kitaba Xwedê ye. Pirsyar vêrê tête kirin. Bo çi em nizanîn? Pêxemberê Xwedê dibêtin wextî biçik ha? Wextî biçik iskê daykê da, iskê daykê da bûye çar heyv, yunzelu aleyhil melek feyenfuxu fîhir ruh. Melaîketek dahête xarê melaîket ruha vê dê ruhê dikete nav vî zarokî di nav vê iskê daykê. Zarok li çi hate çêkirin? Kullu me ale turabî turabû. Ew ê li axê li axê hate çêkirin. Dayika mirovî wextî hamîle dibîtin gelek heş xwarinê diketin xwe xwarinê. Hind xwe 10-12 cara nanê dixotin. Da axê hînît axê. Axê madda tînît, atoma tînît, atoma elektronî nîtrona tînît. Têdigehê li behendê gelek vedixot û vedixote ve. Beşe ruh li kîrê re hat, ruh melaîketekî înat gel xwe il xaric madde. Xaric madde il behindê ew rêka bîrkirina min, têfikrîna min yê li maddeyê muxa. Il maddê pê hel ez tiştek jê nizanim, il behendê nizanim. Pa boçî min û te ew melaîket nahate di bîra min û te wextî em înay em kirine sikê dayikê de boçî di bîra me nîne? Heke bîra me hebit ev e îmtîhan e yê divê te me berê xwe bidê pirsyar il wî ra per ji wî ji wî perrî min pirsyara bo te înay dê bersivê bide. Ev e îmtîhan e em tirrane ye. Îmtîhan e mamosta yanî Rebbil Alemînî cewaba vê pirsyarê neda ji bo hindê ku heta hîn sax in hîn vê pirsyarê nizanin cewab de. Ji bo hindê cewaba wan neda. Ji bo hindê cewab neda. Belê bo çi? Çi fayde tê de nîne. Heke ew piser me zanî, heke em gehiştin rihê em digihînin melaîketa jî. Bo çi? Melaîketa riha hînayî. Digihî. Heke gehiştin melaîketa jî, erkanet îmanê çi mena neman? Ev pisyare bo min geleka muhim bû baş bû mamoste. Erkanul îman hîç mena neman. Erkanul îman xeybî ne. Îmana te bi melaîketa bi. Xwedê gotî melaîkete te yed'û li ecnihati mesna ve thulatha. Ve yezîdu fî xelqî ma yeşa. Melaîket du perre tê sê tê çar û hê perre zêtir pê ve. Berê xwe bidê heke em gehiştine vî merhelî digihîne melaîketo jî erkan îman çi mena namînit. Boçî ez ên îmtîhanê heker îmtîhan bîtin û melaîket zira min dabin ez çi xeletê nakim ez ê dizanim melaîket ez ê hînay yê di bîra min de bes kengî ev tişte têne di bîra min de wextî mirov li hewzî gav bitin wextî wextî mirinê Xwedê çi dibêtin? Fekeşefna anke ğitaek. Dê vê perdê ku me dayna ser têgehiştina te dê wî rakeyn. Febasarukel yewme hedîd. Tu gele tişta dibînî û dê tirsî. Melaîket dê gel te axwin. Ella texafû. Netirse, netirse, netirse. Wela tehzenû. Xefeta nexwe bêje ez çi li min hat? Ez çawa diyame nav îyal û tiştê dixwe? Tu yê melaîketa dibînî, bakterîya dibînî, cinna dibînî. Berê xwe dê dîwar, dîwar ku ne tiştê çî hindî çavê tu hukm diketin. Ew bi wan val min hat. Nahnu ewliyakum fil hayatid dunya. Dinyayê em diya te dabîn. Bes te em nedîtîn. Em melaîketê Xwedê ne. Li bendê berê xwe didê, berê xwe didê dete keniyê ruha Xwedê teslîm ke çi te ladê Xwedê. Û pêxemberê Xwedê din her kesê keniyê ve emrê Xwedê kir, ev e buşraya mizgîniyê dayê. Ca Xwedê vê mizgînê bide te me û em zivirîn careke diye melaîketa. Mamosta bes yek pisyara kurt kurtî û bi kurtî jî min vê tu cewab bide çunku ev cemaetê lêviya me bila heqê we jî nexwîn. Herê wextê bite roja qiyametê Xwedê Xwedê mehkemê bi mirovî diket ew du melaîketê digel mirovî ew jî digel mirovî mewcûd in di roja qiyametê de ê digel min bike êkil rast êkil çepê. Belê belê şahidun şahidun we yek şahid e Reqîb, muraqib e, şahid e, yek jî da mirovî înît. Bo çi we kane însanu ekthera şey'in cedela, însan gela mucadele dê gel Xwedê ket. Ayetek jî yehlîfûne lillah kema yehlîfûne lekum. Li dinyayê çawa sûnda da xwe qurtal ken dirawa de gel hewa ken. Ewan divê di qiyamet jî ho dirawa gel Xwedê bikin sûnda xwe qurtal ken. Yani her du meleketê gel min mamosta roja qiyametê. Belê. Ev her du meleketê gel min evê rastê û çepê. Belê belê dê şahidiyê li ser te bidin. Bê Xwedê. Eva em şahidîn, eva kitaba ew em wextî kitaba mirovî hat, tu berê xwe dê kitabê xwe, tu nizanî ew kitab çawa ye, em nizanîn. Bes em ê zan navê wê kitaba tişt emalê me tê de hatiye nivîsîn. Tu dibê Xwedê we nîne. Ew melaîketa kerbê wan li min webûyî, li bendê ev tiştê sera min yê nivîsî, bawerim vî mehkemeyê tu hakimek adil î ez qebîl nakem. Xwedê van melaîketa tînît. Ew mêrkê we dibit. Melaîketên Xwedê tu bi xwe dizanî, la ya'sûne Allahe ma emarahum. Tu bi xwe dizanî em mesiyeta te nakin. Tê gotin çi diket binivîsin. Xwedê hindî me nivîsiye û hemû dirist e. Ew mêrkê dibê de nexêr baweriya min nîne. De were were vî mêrkê hel ke. Xwedê çi Kefte minaqişe diger Rebbil Alemînî ne mamoste? Belê minaqişeyek ye. Dayika Ayşe çi dibêtin men naqeşe uzîb. Ew kesê minaqişe diye Xwedê biketin Xwedê dê teezîb be. Û piştî yê Xwedê çi diketin dê vê asmanê ji tu sînemayê lê diketin. Femen ye'mel misqala zerretin xeyren yerah we men ye'mel misqala zerretin şerren yerah. Te çi kir mesela zîna te yê kire dê bite şaşe sînemaya hemû xelk berê xwe dide te ho. Te çawa zîna kir çawa çûy te çi kir hemî dê xelk bînî dê hetka te çit. Çi dibêhî dê bê ne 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 Xwedê eve jî biqabil nî tu qadirî te deselata heye tu çi hemû tişta bikey eve jî biqabil nîne Xwedê emir dike te ezmanê wê dibê ezman tu bisekine yalla yewme teşhedû aleyhim elsinetum ezmanê tê dê diyar şahidê ser te dibin destê te piyê te piştî tu dibê lîme şehidtum aleyye dê bo çi şahidî hewa li ser min da min diviya ku em neçine cehennemê Qalu entaqana Allah, Allah em axutin hêxistîn. Ellezî entaqa kulle şey, ew ê hemû tişta bi axutin têxît. Ca mulhîde çi dibêtin? Ev e çawa taxivît? Ev e çawa taxivît destê ha? Ev e çawa taxivît? Ez ê dibême te, CD te dîtîne CD? Ha? Belê min ê dîtîn mamoste. Te CD wextî berê xwe di çi deng tê do heye? Ne. Çi vîdeo tê do hene? Çi rengo dibînî? Ne. Şîşe. Dezgayekî da daynê ew cemade do havê navî dezgay dê çi lê dê strana bo me bêjî dê vîdeo û tiştanî şê me de çi te çi tê do dî? Tişt. Ew cemad çawa hate qisekirin? Bi ilmî we, ilmê beşer a. Rih tê da nîne hate axotin. Ev e destê min riha tê da. Çawa nayête axotin? Û kî? Xaliqê min û te. Ne ilmê min û te. Mamosta ez memnûnê te me hindek ilmi bêzor bûm gotiye vî gelek dirêj Xêr û silamet. Ez memnûnê te me Xwedê xêra te binvêsî spas Noka tirsim ker bit wan sora bîtin vebît. Lê ve gelek tu gelek axotî badî. Birayet me ne mamosta spas bo te jî. Wal-mer'u aduwwun lima jehalehu, Heke kerbet wan jî webit heqê wan e, çunkî mirov dijminê vî tiştek ku lê tê nagehet. Mamosta giyan selam aleyk. Kake Serwer. Mamosta giyan selam aleyk. Dawud maçem kake Serwer. Aleykum selam ve rahmetullah. Xwa bo emet bêle birakim. Leger emel li ser emelî salih ya Rabbî. Manewê bê emelî salih belaya agat lê bê. Mamosta car car zelam heye bas deka îtir ha. ئیتر ئێمەش پێی پەسە بین بە ڕاستی ڕەت دێینەوە بە چاکیش. ئەچینەوە لای حاکمێکی عادل. چۆن؟ ئەچینەوە لای حاکمێکی عادل کە اللەیە. طبعا بەڵام ئیتر تۆ من پێم ناخۆشە هەر کەسێ باسی مامۆستای ئاینی بکا.